Gotineka mezin a hey dibêjît, Sal bo sal xweziyem par. Her çenda roja borî bo rabirdû em nizanîn sibahî de çi çêbît û neya diyar e. Dê pisyar kein, erê bo çî xweziyên rabûrdê têne rahêlan? Eger çi ne, gel me de bîner bin. Xwedê Xwedê ez wê xweziyê narahêlim. Xweziya min ya bi cih hatî. Ev roje xweziya min e ya dilê min û aîla min û binemala min e. Ez ê memnûnê vê rojê me. Bica birsî bim, tênî bim, ez ê azad im. Wextê ew dibêjin me çi azadî nebî, çi hurriyet nebî, kes semyanê mala xwe nebî. Hema hilo ka moçêt alemê çawa in vê gavê? Ha? Moçe baş in. Yê kêm vê gavê li mala xwe tu rîniştîne, tu van pîremêra dibînî herêkê here saekê serê heyvê herêk dê şetekê wergirin. Bes mişkîle çi ye? Ney qani'e, bi rizqê xwe ney qani'e. Ne razî ne, eh. Kes bi rizqê xwe ney razî ye. Êka dîşka may, mirovayînî nemaye. Rehm ji nemaye. Demê borî wextê feqîrî birsî rehm hebî. Vê gave rehm nemaye, bê rehm bîne. Bêjim e bijim mixabin sed mixabin jiyana berê xweştir bû şanoke. Ke nimonekê bihêne mamosteyê xwe heke min dît ba eda gele tisib şevê xelas ne nivîsim da bijê mamoste ez dîtim sibahê çawa çime dama xwe. Vê gave mamoste welat îhtirama banda mamoste qedr qîmet talebey bo nagiret. Mamosta rêz nema. Ke rêz nema dê feşel kefte jiyana talebey da û xelkê me. Em hez ke hemû gava mirov rêzê ji xwe maste bigire dike mirov rêzê ji xwe maste ke mirov zanê jiyaneka xweş e qedr û qîmetê ma bes xelkekî welê hatî normal bûy. Ewlêk em dibêjin kewekî diyanet diçe xutbê xelkê me sê pişkê to dan emrin cihêl navdanîn in mixabin sed mixabin. Wê gavê di şolî gerî şolî heke te yekî niyas nebit mirovanî nebit kes te nate şolî. Berê wisa nebû bilakis çê feqîrek eyb bi ma şol ke bişte qenaet rizqê xwe hebû û şol dikir xwedê jî harî kar bû. Li demekî min ev axiftina rastî min jî ez yek ji kesan bûm wek em bêjin civakê xwe de peyve min digot lê piştî min em bêjin di barê vî pisyarê de xwendineka berfireh û dîvçûn li ser encam day. Bo min diyar bû enehu temamen ev axiftina he ya xelet e tête gotinê. Bes ev tişte gehiştiye em bêjîn qonaxekî nehu ya biye zahîre rastî di civakî de bi şêweyekê giştî ku ya li ser devê hemî kesan di civakî de. Bo çi vedigerit min çi em bêjîn xal destnîşan kirin ku ev peyva he berdewam tête gotinê. Tête gotinê ev peyva he demê ez bi xwe kesek bûm ji dervey welatî ez bêjim ez jiyam û helgirê em bêjîn cinsiyeka derve me jî demê min berawerdî kirî di navbeyna civakê ez tê de dijiyam digel civakê xwe divedigêrêt enehu çinkî me em bêjîn şiyanên modern şiyanên hevçerx şiyanên pêşkeftî Li dev me net peyda ne û em neşên van şiyanê te mezin ken ji ber astê me yê zanistî yê nizm. Bite egerek enehu daymen em xwe girê dîn hindek peyvêndî ve. Ev peyvêndî ku dibine egerek em daymem zivrîne mêjûyê. Em bi xwe mêjûyê bikîne hicetek enehu mêjû gelek xweştir e ji ya dahatî. Fe tu eger çi plana nedanî bo dahatî, Dîf em bêjin şiyanê xwe herdem dê zivrî û evê peyvahe dubarekey id jiyana xwe da enehu dihî xweştir bû şevruke. Me'el ilm dîf em bêjin pîverên jiyanê dîf pîverên em bêjin welatên pêşkeftî subahî dê xweştir bitiş evruke û duzba dê xweştir bitiş subahî û heta em bêjin sal borin li ser êk û du. Weziyet berê hemî ser jiyanê ye. Ser jiyanê her êk di berê xwe de te zirûfê xwe û jiyana xwe dê hizirê xwe ke dibêje filan wextî bo min xweştir bû ji vê gavê an dibêje filan wextî bo filan kesî xweştir bû ji vê gavê. Mesela xwezî hemî xwezî ew e ku mirovî wextekî xweştirê borandî. Heke mirovî wextekî xweştir neborandbît heke vê gavê xweştir biqetît hema dibêje wela babo xwezî ket vê gavê. Ma dibêje bêje xwezî ket berê. Bes ev xweziya rahêlana berê gelek mane jê diçin. Êkê hey diçê siwalekê ji pîre jinekê ket bo wê berê xweştir bû çû bêrê û çû dankarkî û dawat kir û reqas kir vê gavê ya pîr bî. Vê gavê ser desta birêve çî. Dibêje pîrê berê xweştir bû vê gavê. Wala dibêje te babê pîrê berê gelek xweştir bû. Boye boçî? Çünke ew hî wextî boya xweş bû cehêl bû. Em min jî gelek cayê we gotî. Bo min hinde cara cehêlînî xweştir a birêve çû ji vê gavê. Vê gavê ene şimî şûlî bikem ev ew şûlê cehêlînî min dike. Berê hema ez dixwe bicim ez necar bûm ji vî dîwarî xwe tavite dîwarê he. Ez be nebûm min rojê 400 blok rat kirin vê gavê ene şim nîv blokî rakem. Ev jî xweziyek e, ev jî xweziya cehêlînî ye, xweziya quwetê ye, xweziya jiyanê ye. Wextê mirov pîr bît, jiyan jî be mirovî piçekê te'el bît. Her çend e tu dixweşiya jî dabî, dibû te ya nexweş bît.